jî ji 2016 hatiye avakirin. Tabe heyva sor e. Hinek dehm ji munazamatê dijmar tên ama tabe heyva sor e ev merkez. Taban eqsamê wê jî hene. Qismê atraf sinaîye, qismê dehm nefsî û qismê fîzyaî, îlajê fîzyaî. Destpêka nexweş tê, tê cihê îstiqbalê. Melûmatê wî şexsî kamîleten em digirin. Sebebê betrê lingî çiqas bû, çend sal e, yanî melûmat kamil em digirin. Piştre derbasî qismê îlajê fîzyaî dibe. Wed'ê lingî wî diqeyimêne, edalatê lingî muheye in ne muheye in, nexweşî hene, birînek heye. Heger teref cahiz be, piştre dihewile qismê etrafa. Qismê etrafa jî ew jî diqeyimêne gor ewa xwendî û piştre heger lingî cahiz be, taban dihewile Mesela qiyas cêr tê girtin. Ew jî merahilê wê hene. Tê ewil qiyas bi cebsînê bigire. Piştre tê wî qalibî tejî cebsîn bike li ser bişuxile. Her terefekî du roj sê roja de hazir dibe. Û taban zaten piştî wê sib e, merhela sibê ye. Hefandin û sib. Piştre teref qedem û borî ew siwar dibin û tê teslîmkirin. Taban her terefekî ji yekî îxtîlaf dibe. Em bêjin qismê fîzyayê jî ji hemû kesî re çêdike. Çi jin be, çi zarok be, çi lazim be ji îlaca fîzyayê re jî ew jî diqedimêne. Îlac fîzyayê ne tenê li merkezê jî cewlat jî hene. Ji xwe em wê diqedimênin. Heyva sor jî taban eqsamê yê gelek in. Yanî gelek eqsama gelek musaedata dide û heta ji destê me were em yanî musaede bikar bin em diqedimênin. Û min spas dikim.